Kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dostên ezîz, silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatên xelekekî nû, Ji van xelekên ku di meha Remezana pîroz de em hewl didin ku em xizmetekê ji we re bikin, em nefeetekê li xwe û we jî bikin. Di xeleka îro de em behsa niyetê dikin. Ji ber ku di xeleka duho de me behsa yekem xal kir ku te bigihênê dilê selîm. Ji ber ku me nas kir di xelekên ku çû de ku ya ku te xilas bikê, te rû spî bikê di huzûra Xwedê Teala de dilê te yî selîm e, dilê te yî paqij. Em çawa bikim bikevine nav wan kesên ku dilê wa paqij de ye, me ku ya yekem ew e îxlas, ku mirov emelê xwe bi îxlas bikê ji Xwedê Teala re. Girêdayî bi wê ve mewdû'ê niyetê ye. Qismek ji ulemaa mewdû'ê niyetê dikê beşek ji îxlasê û ferîqekî dî dibê na îxlas beşek e ji niyetê. Ji ber ku ew niyet çi ye? Niyet ewa ku dikevê dil de. Ji ber ku her karekî ku însan dikê çi kar bê, karê dil bê, karê ziman bê, karê bedenî bê, her karekî ku mirov dikê, berî ku bikê fikre ye, di mêjî re derbas dibê, di aqil re derbas dibê. Berî ku bikevê tenfîzê de, dikevê merhela dil de. Destpêka kar fikrek e, dikevê aqilê însan de, piştre dikevê dil de, rastiyê lê dike, nêta xwe lê tênê, piştre terceme dibe ser erdê waqe. Ji ber vê yekê jî evna nuqteyeke gelekî baş e ji wan kesên ku yanî Xwedê Teala îbtîlaa we kiriye bi wiswasê. Ti mêze dikê ku diçin ku karekî bikin, yanî 4-5 cara wê meselê berda îade dikin, di zana we de ku nêta wîna rast nebûwe. Tê mêzekê ku çûwe ser sicadê 4-5 cara Allahu Ekber, Allahu Ekber çima? Dibê wela nêta min xirab bû. Wiswas pê re çêdibê. Bela xwe ji wê wiswasê veke. Ji bîr bike. Ji ber ku esasen mumkin nîne mirovekî biaqil, mirovekî şiyar, mirovekî ku mêjiyê wî nadişuxulê karekî bike bêyî ku niyeta wî hebe. Ji ber ku ey kar çi karekî dunyewî bê, çi karekî îbadet û qurube bê ji Xwedê Teala re. Cemî'ê rengê kara heta ku însanê biaqil dike nêta wî jê re heye. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje, Innemel a'malu binniyat we innema likulli imri'in ma newa. Karê te qîmetê wana bi wê nêta di dilê te de ye. Û her însanek jî nêta wî başqa heye. Ji ber vê yekê karek nîne ku însan bike ille ku nêta xwe lê tênê. Girêdana mewdû'ê niyetê û îxlasê çi ye? Madam însan ê biaqil, ê şiyar karekî nake bê niyet û niyet jî têne jimartin, têne cudakirin, gelek rengê niyeta heye, îxlas ew e vêce ku ew nêt ji bo Xwedê bê. Mîsalê ji wer tewdîh bikim di hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam de. Sehabîk hatiye cem Pêxember eleyhî selatû weselam. Dibê ya Resûlê Xwedê em diçine cîhadê. Yek ji me heye hatiye cîhadê ji bo xatirê ji xwe re xenaima bibê. Wî pezî bibê, wî sîlahî bibê, wan emwalê ku dibin xenîme hatiye ji bo wêna. Û yek jî ji me heye Hatiye cîhadê gayeta wî û nêta wî ew e ji bo xatirê hûn bi çavekî bi qedr û qîmet lê meyze bikin. Û yekî dî jî hatiye û dibê ku bê kuştin ji bo xatirê ku xelk wî ne ji bîr nake. Fekiye ê ku ji bo Xwedê meyzekin 4-5 rengê niyeta çêbûn. Yek hatiye çûwe cîhadê ji bo xatirê daxwaza wî û niyeta wî na qesda wî jî ew e ku ji xwe re wan pazı û wan xenaima bênê. Yekî dî ji bo xatirê got nav civakê de nîşan bê xuyakirin, çavekî mezin lê bê meyzekirin. Kîjan e ya Resûlê Xwedê got ê ji bo Xwedê ye? Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêjê. Ewê ku nêta wî na, ji bo xatirê ku gotina Xwedê Teala, La îlahe îllallah, her bilind bimênê, ha ew tenê ji bo Xwedê ye. Dêmek niyet gelek rengê xwe hene. Îxlas ew e vêce ku ew nêta te vêce ji bo Xwedê Teala bê. Însanek heye di meha Remezana pîroz de. Evna jî yanî ji bo xatirê ku em nas bikin ku nêt ne ewa bi ziman e, ewa di dil de ye. Însaneke di meha Remezana pîroz de niha dirabê dibê ya Rebbî li mêja mexrebê ye, li mêja esrê dibê ya Rebbî min nêt e ez sibe bi rojî bim ji ferza Remezanê ji bo û xatirê wecihê te. Ev hemû ne lazim e. Bes e wextê ku tu ji xew dirab dibê, tu saeta xwe eyar dikê ser saet sê, saet çar, saet pênc, tu eyar dikê di şevê de tu dirabê sihûrê paşîvê, rabûna te ji bo paşîvê ha ew niyet e. Însanekî dî derdikeve ser sicadê dibê ya Rebî min ê te çar rik'eta ez bikim li mêja nîro, Ev hemî ne lazim e. Ji ber ku mucerred rabûna te ser sicadî hew li mêje. Ji ber vê yekê jî eger ya ziman û ya dil eksî hevdu hatin, asil ya dil e. Çawa asil ya dil e? Însanekî bi cenabet hate xwe avête nav birkek av. Kete bin dûşê de av li xwe vekir. Nêta wî ew e ku laşî wî dinya germ e havîn e, laşê xwe bicemdênê. Serê xwe şişt lê cenabet nerakir. Yekî dî heye ketiye bin dûşê de, nefsa avê ye, ketiye bin dûşê de, lê xayeta wî jî ew e ku cenabetê ser xwe rake. Ava xêr jê re hat. Yekî dî heye çûwe ser sicadê, nêta wî ew e ku çûwe ser sicadê li mêje esrê bike. Lê bi zimanê xwe got ya Rebî minê te çar rik'eta ferza li mêje nîro bikim. Asil ya dil e. Ewa ku te bi zimanê xwe got hemû qîmet jê re nîne. Însanekî ku çû sedeqe kir li feqîrekî û nêta wî di dil de nebê, sedeqe nehate hesêbkirin. Însanekî ku herê dora Ka'ba Muşerref bizîvirê, bêyî ku nêta tewafê lê bênê, xêr jêr nehat. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku em nas bikin, heta ku emelê te bê qebûlkirin cem Xwedê Teala, tu mihtacî di tişta yî. Ev her du tiştê hana gelekî giring in ku emelê te, karê te serrast bibê û Xwedê Teala wî emelê te qebûl bike. Ulemayê me dibêjin, dibê ewna çi ye? Ev du tişt çi ne? Dibê ewna jî ew e, La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Me'na wêna çi ye? Me'na La îlahe îllallah yanî gerek karê te, nêta te feqet ji bo Xwedê Teala be. Me'na La îlahe îllallah di vir de ji bo xatirê got fêm bikê wextê got dirabê limêjekê dikê, sedeqekê dikê, tirojîkê dikê, alîkariya muhtacekî dikê, divê nêta te ji bo La îlahe îllallah tenê bê. Nêta ku di dilê te ne ji bo xatirê ku xelk li te meyze bikin. Ma wafaqa la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Muwafeqeta la îlahe îllallah ku emelê te feqet tenê ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê. Muhammedun Resulullah yanî karê te jî li gorî şerîetê ser rast bê. Ev na di taliya sûretê El-Kehf de Xwedê Teala nîşan kiriye. Demê ku dibêjê Qul innema ene beşerun ji wan re bêje Innema ene beşerun mîslukum yuha îley ennema îlahukum îlahun wahid femen kane yercu liqaa rabbih ji wan re bêje ku ez jî beşerekî weke we me. Xwedayê we yek e. Ew dixwaze ku herê huzûra Xwedê Teala bi rûkî spî ber tişta bike. Ew her du tişt çi ne? Felye'mel amelen salihen we la yuşrik bi îbadetî rabbihî eheda. En ye'mele amelen salihen muwafiq be ji Quran û sunnet û şerîeta Pêxember aleyhî selatû weselam. We la yuşrik bi îbadetî rabbihî eheda nêta wî jî ji xeyra Xwedê Teala tê de nebe. Fe evna di tiştê gelekî giring in ji bo xatirê ku emelê te bê qebûlkirin, te'ba te neçê ber telef, e tu muhtacê va her du tişta yî. Ku karê te muwafiqê la îlahe îllallah bê, nêta te feqet ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê û emelê te muwafiqê Muhemmedun Resûlullah bê ku li gorî şerîet û sunneta ku li ser Pêxember eleyhîsselatu weselam daketiye. Ji ber vê yekê mesela niyetê meselekî gelekî giring e. Me nas kir niha. Ku ti kar nayê kirin ji mirovekî bi aqil bê niyet. Dido, niyet ew e ewa ku di dil de, ne ewa ku li ser ziman. Sisê, ulemaê me dibêjin dibê îbadatê ehlê xefletê dibê adat in û adatê ehlê yeqezetê dibê îbadat in. Kesên ku di xefletê de ne, kesên ku ne gelkî şiyar in, heta ku li mêj jî dikê, ti fêdê ji li mêja xwe nabînê. Ji ber ku li mêja wî esasen ne ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bû, îbadetekê dikê, lê îbadeta wî ji bo we jê re rotînek, ji bo re bû adetek. Beynema ew kesên ku bi aqil in, ew kesê ku şiyar in, ew kesê ku Xwedê Teala her tim li bîra wa ye, li hêzirê wa ye, heta ku adetekê dikin, ne îbadet, heta ku adetekê jî dikin, ew adeta wana îbadet e. Çilo? Ji ber ku dibêjin, wextê ku Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Înnema lîkulli imri'in ma newa, her însanek nêteke wî heye, demek nêt Têne cudakirin, têne jimartin. Ê ku emelî wî, karî wî tê qebûlkirin, ew ê ku ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê. Nimûna wê ne, însanek heye diçê dişuxulê, karekî dikê, rizqekî tênê. Muwezifek e, tacirek e. Tu jê sual bikê, tu çima dişuxulê? Wê bê wela ez dişuxulim, ez para kom dikim, ez hiş para dikim û ya wê besa em di vê feqîrtiyê ha de ber xelk jî me meyzekê ku em jî zengîn in, ez nav xelkê de bê me xuya kirin. Karekî baş e. Lê te ti xêr nebir. Te ti qencî nestand. Yekî dî ew jî kar dike, ew jî tacir e, ew jî biznismanek e. Dibê na wela ez kar dikim, ez xizmetê dikim, ez diçim dişixulim ji bo xatirê ku ez zarokê xwe ji mezelleta parsê biparêzim. Ez di kar dikim û eger Xwedê Teala îmkan da min, ez ê alîkariya xeyrî xwe jî kim. Kar kar e. Ev ê di diwa xêr stand û ew ê ewil mehrûm bû ji xêrê. Mêze bikin, Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe yê mubarek de vê dibêje, Dibê men telebe dunya helalen, însaneke derdikevê kar dikê, dişuxulê bi helalî, ne bi heramî, bi helalî, men telebe dunya helalen, Çima ya Reb, ya Pêxember eleyhî selatû weselam dibê îstî'fafen anîl mes'ele, ji bo xwe û zarokê xwe biparêzê ji parsê, we se'yen ala îyalih, xizmeta zarok û pîreka xwe dikê, we te'attufen ala carih, û alîkariya cîranê xwe, dostê xwe, malbata xwe, leqiyallaha we wechuhu kelqemerî leyletel bedr. Diçe huzûra Xwedê Teala û wecihê wî na tev nûr e wek heyv di şeva 15 rojî de. Û berdewamiya hedîsê de dibe we men telebe dunya û ew kesê ku diçê xizmetê dike helalen dîsa jî bi helalî çûwe lê nêta wî ne mukathiran muraiyen bes ji bo xatirê xelk jê re bibînê ka biznizmana xudan pere ye dibê leqiyallaha we huwe aleyhî xedban diçê ber huzûra Xwedê Teala û Xwedê Teala jê aciz bûwe. Ji ber vê yekê nêt Ew e ya ku dihêlê ku emelê te û îadatê te bibine îbadet. Zilamek diçe li camiyê dirûnê. Ji xwe re rûniştiye wele teebiye, westiyaye, ji xwe re li camiyê rûniştiye. Baş e, lê te xêr nestand. Yekî dî jî ew jî westiyaye, ew jî teebiye, diçe li camiyê dirûnê, nêta îbadeta îtîkafê lê dike. Xêrê distênê. Însanek heye xwe diparêzê ji mufettirata, ji xwarin û vexwarinê. Bi adet diçê şixul karê xwe em niha di Ewropa de ne gelek kesê me berî niha jî yanî diçûne bi rojê Remezanê derdiketine şixulê xwe normal tebîî esasen xwarinê naxwin heta piştî mexrebê. Heta ku şixulê xwe divegerin xwarinekê dixwin. Baş e lê te xêr nestan. Yekî dî jî neçûwe nefsa wî şixulê, nefsa wî karî, xwe parastê ji xwarin û vexwarinê, lê nêta rojiyê lê anî, xêr stand. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Înneke len tunfiq nefeqeten, tu ti xizmetê nakî, tu ti pera serf nakî, û nêta te ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bê, dibê îlla xêra te tê de heye, heta ew pariyê xwarinî ku tu dixê devê pîreka xwe de. Înneke len tenfiqa tunfiqa nefeqeten tebtexî biha wechallah îlla ucirte aleyha hetta ma tec'alu fî fî imra'etik. Heta ew pariyê xwarin, ew ê ku tu dixê devê pîreka xwe de, nêta te pê ew e ku tu dilxweşiyê bixê dilê wê de, nêta te ew e ku ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala ku Xwedê Teala emrê me kiriye ku em hay ji wa hebin, tu xêrekê distênî. Pêxember aleyhi selatu weselam di hedîsekî xwe yê mubarek de dibêje, dibê Îza enfeqa r-raculu ala ehlîhî nefeqeten yehtesibuha fehiye lehu sedeqa. Însaneke diçe di şixulê pera tênê, wa pera jî li zarokê xwe serf dike, li pîreka xwe serf dike. Lê nêta wî ew e ku wan zarokê xwe biparêzin ji xerabiyê. Nêta wî ew e ku wan zarokê xwe biparêzê ji kêmasiyê. Nêta wî ew e ku wan zarokê xwe Biparêzê ji parsê, Pêxember eleyhî selatû weselam dê bê Xudan xêr e. Sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam bi navê xwe Muaz kurê Cebel meşhûr e. Muaz ibnu Cebel dibêjê, dibê ez çilo roja xwe, razana xwe nêtê lê tênim, wilo jî ez rabûna xwe ji razanê jî ji nêta xwe lê tênim. Yanî adatê min, tiştê min yî normal, ê tebîî, ê rojane, ez wan jî nêtê lê tênim ku ji bo xatirê wecihê Xwedê Teala bin. Ji ber vê yekê min ji we re got, min got dibêjin dibê adatê ehlê yeqezetê îbadat in. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku behsa niyetê kiriye, dibê ew niyeta te yî baş wextê ku nêta xwe lê tênê, dibê xêra ji te re tênê heta ku te nikarîbû ku tu wî karî bikî. Delîlê wê ne, Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe yî mubarek de dibêjê, dibê eger însan nexweş ket, nesax bû yan jî seferek kir, dibê melaîketî wîna jê re qenciya dinîvisênin weke wextê ku rehet bû. Ji ber vê yekê wextê ku yekî hatiye cem ji wan kesên ehlê terbiyetê alimekî sual kiriye, gotiye ji min re karekî bêjin ku ez pê bikim ez her xêrê min şegal bin, karê min berdewam bê. Jê re gotine hema nêta xwe li qenciyê bêne. Jê baştir nîne hema nêta xwe li qenciyê bêne. Heta ku te ew qencî jî nekir tu xudanê xêrê niyetê yî. Di muqabilê wê de jî eger nêta te Ya fasid bê, ew jî ne baş yê ji ser tênê. Delîlê wê ne, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Ew kesê ku perê xelkê ji wa bistênê bi deyn, nêta wî heye ku li wa vegerênê, dibê Xwedê Teala dibê alîkar ku ew pere bizîvirin. Û ew kesê ku perê xelkê dibê û nêta wî nîne ku wan pera li xelkê vegerênê, dibê Xwedê Teala wan pera ji nav destî wî winda dikê. Men exeze emwalen nasi yuridu adaeha addallahu anh we men exezeha yuridu îtlafaha etlefehullah. Nêta te gelekî girîng e ji bo xatirê ku em bibine xudanê qelbê selîm, tu muhtacî ku îxlasa te hebe û tu muhtacî ku nêta te li cemî'ê kara de jî hebe. Ji ber ku nêta te wextê ku bi salihbûn bê wê qenciya ji te re bênê û wextê ku nêta te bi rengê xirab bê jî wê nebaşiyê ji te re bênê. Delîlê wê na, Pêxember eleyhî selatû weselam dibê roja qiyametê yekem kes ê ku agirê cehenemê bi wana geş dibê, dibê sê kes in, sê sinf in, dibê şehîd e, alimek e, xudanpere ye. Ê şehîd Tê huzûra Xwedê Teala dibê, Ey Xweda, min rihê xwe, canê xwe heme kire qurban ji bo xatirê te. Pê Xwedê Teala jê re dibêje tu derewa dikî. Te xwe da qurban ne ji ber nêta te yî muxlis ji min re. Ji bo xatirê nêta te ew bû ku xelk ji te re bêjin çi mirovekî mêr e, çi mirovekî şervan e û xelkê got, xelkê di dinyayê de heqê te da te. Ê alim dibê ey Xweda min ilmê xwe tev bi kar anî, min riya heqiyê, riya rastiyê, ey Xweda min riya te şanî xelkê kir. Xwedê Teala jê re dibêje tu derawa dikî, te ewqa kar kir, nêta te ne ji bo min bû, îxlasa niyeta te nebû, nêta te ne nêtekî muxlis bû, ji ber ku nêta te ew bû ku civak, xelk ji te re bêjin çi mirovekî fesîh e. Û xelkê got, te cezayê xwe li dinyayê bir. Ê maldar dibê ey Xweda te ew nîmet, ew fedl te li min kir, ew pere hemi te dane min, min xizmet pê kir, min alîkariya feqîra kir, min ew kesê ku muhtac bûn, min xizmet û alîkariya wa kir. Dibê Xwedê Teala jê re dibêjê tu derewa dikî, nêta te îxlas tê de nebû ji wecihê Xwedê Teala re, nêta te ne nîyetekî muxlis bû, ji ber ku nêta te ji bo xelkê bû, Ku xelk ji te re bêjin çi mirovekî merd e. Xelkê got, xelkê li dinyayê te jî heqê te da. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku alîkariya me bike ku em bibine xwedanê niyetekî rast û ew niyeta rast jî muxlis be ji Xwedê Teala re. Heta sibe jî bi minet xêr û xweşiyê de.